زۆر سوپاس بۆ ئەم دەرفەتە. ئایا لە پرۆسەی چارەسەریدا کە لە تورکیا بە پرۆسەی تورکیای بێ تێرۆر ناودەبرێت، بەڕێز جەنابی وەزیر، ئەڵمانیا و یەکێتی ئەوروپا چۆن دەتوانن هاوکاری بکەن؟ تورکیا چۆن دەڕوانێتە چارەسەری لامەرکەزی بۆ سووریا؟ بۆ وەزیری دەرەوەی ئەڵمانیا، بەڕێز هێڤادەفۆل، ئەڵمانیا پشتیوانی چارەسەری لامەرکەزی و فیدراڵی دەکات بۆ مافی کورد و پێکهاتەکانی سووریا. بمبورە ناتوانم بیکەم بە تورکی بۆ بەڕێزتان لەبەرئەوەی من کوردی کوردستانی عێراقم. Em piştgiriya proseyekê li Sûriyê dikin ku hemû grûpên olî û netewî tevlî proseyê dike. Min ev yek li gel Ehmed Şer'lê Dîmeşqê gotûbêj kir û ev yeke li gor têgeha wî jî ye. Hikûmeta Almanyayê ji bo vê yekê alîkariya Sûriyeyê dike. Em Sûriyeyeke serwer dixwazin ya ku di nava sînorên xwe yên ku li ser asta navdewletî hatin pejirandin tev bigere. Lê gelekî girîng e ku di nava Sûriyê de hemû grûp bêne beşdarkirin. Lê di dawî de mijareke serwerî ye û girêdayê Sûriyeyê ye ka gelo wê bibe çi jora dewlet û divê ew li wir were çareserkirin û tu karîgeriya li ser wê yekê nîne. Bi baweriya min seqamgîrî ji bo wê dewletê dikare were bidestxistin eger hemû grûpên netewî bêne beşdarkirin. Ez geşbîn im ku îradeya siyasî ji bo wê yekê heye. Helbet dê paşketin hebin ji ber ku di dîrokê de gelek pêşelkarî hatibûn kirin. Lê ez dibînim ku amadebûneke mezin ji bo berdewamiya wê rêyê li Sûriyê û li ser asta navdewletî heye. Çok şükür olumlu bir şekilde ilerlemekte. Gerçekten Türkiye'deki terörün nihai olarak son bulması. Spas ji Xwedê re ku bi awayekî erênî bi rê ve diçe. Bi rastî bi dawîanîna terorê li Tirkiyê û bi dawîanîna vê yekê di proseyeke wiha de yek ji armancên me yên stratejîk e. Karên me di vê derbarê de berdewam in. Bi eşkereyî, pêzanînên me ji bo wê piştevaniya erênî hene ku Ewropa û di serî de Almanya di vî warî de pêşkêş dike. Bê guman li vir hin babetên girîng û hûrgilî hene ku divê ameje bi wan bê kirin. Weke ku diyar e, liv û tevgera terorê ya ku di heyama 40 salên borî de di destê pkk li navçeyê dest pê kiriye, ne tenê li Tirkiyê şaxekî wê heye, lê belê li Iraq, Sûriye û Îranê jî şaxên wê hene. Bi taybetî jî li Almanya hejmareke zêde ya endamên pkk hene. Li gor rapora Saziya Parastina Destûrê ya Almanyayê bi xwe, nêzîkî 14,000 endamên pkk li Almanya dijîn. Niha pirs ev e, em çawa dikarin çalakiyên rêxistina terorîst a pkk li van her çar welatan ji terorê ber bi arasteyeke cuda ve bibin? Pêwîst e ew rewşên ku li Ewropa, Tirkiye, Sûriye û Iraqê terorê çêdikin ji holê bên rakirin û li vir pêwîst bû ku em bi awayekî cidî rûbirûyî terorê jî bibin. Niha dema ku proseya Tirkiyê û ew proseya ku li Sûriyê bi awayekî eşkere di sala borî de serî hildaye bi awayekî erênî ber bi pêş ve bên birin. Wê demê weke amûreke gelekî girîng ji bo bidawîanîna terorê bi rêya aştiyane tê bikaranîn. Niha hevkarê min jî amaje pê kir. Bêguman yekparçeyiya xakê û serweriya Sûriyê gelekî girîng e. Ez di vê mijarê de li gel wî me. Li Sûriyê li şûna hewldana ji bo dabeşkirinê di pêşerojê de di rastiyê de pêwîstî bi sîstemeke wisa heye ku tê de hemû xelk hest bi wekheviyê bikin, wekhev bin, di derbirîna nasname û çanda xwe de dudilî nebin, mafê wan ê vê yekê hebe, her wiha destê wan bigihêje hemû xweşguzeraniya ku welat û civak berhem tînin û bikaribin di tevahiya hêza welat de bibin xwedî biryara hevbeş. Di rastiyê de ez bawer nakim hewldana ji bo bikaranîna sîstemên kevn li navçeyê tiştekî aqilane be. Bi raya min, Sûriyeke modern ku li ser bingeha hevwelatîbûna wekhev a destûrî hatibe damezrandin û her kes hest bike ku ew hevwelatiyên wekhev ên wî welatî ne, bikarin nasnameya xwe diyar bikin û ji hemû maf, azadî û xweşguzaraniyan sûdmend bin. Pêşketirîn û baştirîn şêwazê siyasî ye ku mirovahiyê pêşxistiye. Eger ew di vî warî de pêngavan bavêjin, dê ji bo wan bi xwe jî baş bibe. Lê weke min got, em ne di rewşekê de ne ku îdeolojiya siyasî ya xelkê biguherînin. Lê metodolojiya wan a siyasî girîng e. Pirsgirêk li vir ew e ku xelk ji bo gihîştina armancên xwe yên siyasî, tundûtîjiya siyasî bi kar tînin û penayê bi terorê tînin. Araç edinen yapıların şu anda kurduğumuz mekanizmalarla süreç yoluyla ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. İnşallah umuyoruz hep beraber başarılı oluruz. Çünkü bölgemizin buna ihtiyacı var. Bölgemiz bunu çoktan hak ediyor. Sağ olun. Herzlichen Dank.